Radyoya hindik lê rindik. Hilkêş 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 bêhn û nefesê hilkêş. Here pêş roj baş selam aleykum merheba çala hal halê nêriyê kalê şirkendale an jî xweşhal e hêvîdarim xweşhal be diviya xweşhal be em naçarin halê xwe xweş bikin. Cad kem ne bi hev re ne û li mala em li vir ne. Em riştine hemkî ser pêyane çol û çiyane deşt û zozane çarbeşê Kurdistanê li dunyalikê li hemû ciyane hele hele li roj avane ser sera û ser çavane ku gudariya me dikin. Mijar çi ye? Ne gundem û rojev e. Lê tişteke ev e daîmî di jiyana me de heye. Îro rojeyê jiyan pîçekî tevlihev û aloz baloz e. Kapîtalîzma modernîte ya neyarê min niza jî ya we û te jiyan wilo lê kiriye. Çavbirçîbûn, tema, ez ezî, egoîsm gelek tişt dinya li bin guhê hev dixistiye. Temah çavberdan. Hinek bo sedan salên pêşerojê difikirin. Ew îngilîz e ya îngilîz. Bavê kolonyalîzma kevn û dê û babê kolonyalîzma kevn û hêdî hêdî niho jî wan fikr û ma fikr û ciyên dîke û Amerîka îngilîz peymanekî sedsale digel Ukrayna girêdaya imza kiriye ha. Wê fikrê diket ku wê bibin yek û gi Amerîka Rûsya dikişin wê li ortê raba Ukrayna madde û petrol û nizam çi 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 nihoş temah berdaya neyse ew ne rojava me ye em herin. Me got yanî kapîtalîzma modernîteya neyarê min nizanim te wilo kiriye ku îro rojê jiyan zehmet be. A vê tiştî bikire vê qist bikire vê bikire modelekî taze hatiye ew ne ew yanî jiyan wilo kiriye ku mirov perîşe û sergerdan dibe pê re nagêje. Lewma stres di jiyanê de çêdibe. Mirov bike neke strês heye dilravkê. Pîçek strês ji bo ku mirov bi dîsîplîn û di wextê xwe de be ne xirab e lê bi giştî strês dilravkê pir problema çêdike, gîr û girift û astenga çêdike. Ji bo ku mirov bikaribe strês û dilravkê kêm bike heft Çizim û çareserî hene heft xalin ez ê yek bi yek ji we re bêjim. Xala yekî dibêje ji bo ku stres û diravkê nemîne dibêjin nefes ya bêhna kûr bikişînin. Yanî ew jî çawa Dibêje wextê ku mirov nefesa kûr dikişîne hingî dibe baesê vê hindê ku ser hindek rehet be nefes dibe baesê vê hindê ku ew rake rake û ew tiştane dilravkê kêm bibe. Rewşa wê çawa ye dibêjin bi êdî pênc saniya ji rêka bêvil difin pozeya pênc saniya. Pênc saniya bisekine, piştî pênc saniya bikişîne, sê saniya jî bisekine. Piştîngî heft saniya jî bide derê. Pênc saniya bikişîne, sê saniya nefesê bênê bêvil û serê xwe da bisekinîne û heft saniya jî berde derê. Ev ê pênc cara dibêje bikin pênc cara ev ê stresê gişên ûrtir veke. Xala duyê dibêjin şêwazeke weko scan ew niye beden dibin aparatekê da derbas dikin hemû bi hûrî û girî her tişt dibîne û ev dike ew dibêje gawa ku mirov stres heye. Çi be ser kursîkê rûnê ya ege kursî niye çol û çiya û deştê evana ser teht. textekê, ser ciyekî xwe dirêj ke, piştî hingî ji eniyê heta binê pê hisekî bike ku ku derê teşennuc heye, ku derê hişik bûye ew ew ez ji we re bêjim ew masûlke ya beden evane nefesekî bikişîne bêhnekî bide derê ew çi dibe stres haydê xwe pavê. Xala sê dibêje teknîkek heye pênc tişta bibîne çar tişta jî lems ke yanî destê xwe danê ser his bike. Ew jî çawa ye derdora xwe binêre pênc tişta bibîne binase bêje ev yek du pencere nizam çi çi paşêngî çar tişta jî dîsa hilbijêre ku destê xwe lê de bêje aha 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 piştî hingî sê tişta jî hilbijêre ku tenê gudarî bike tu zanim dengê têlfonê ye teqe teqa filan e qirte qirta mirîşkê ye her tiştek e û du tişta jî hilbijêre ku bêhn bikî bêhn bikî bêhn bêhn kanê çi bêhne lê tê û tiştekî jî hilbijêre ji bo ku tam bikî kanê çawa ye çi nîne evane dibine baisê vê hindê ku di mêşk de beşek heye beşa dibêjin amîgdal eve di nav mêjî de stresê çêdike wextê ku te ev kir ew gişan namîne stres. Xala çendê bû belê xala sêyê bû ez şaş nebim erê xala sêyê dibêje çi dibêje dibêje medîtaşina bi lezbez yanî çi yanî di wextekî pir kin de fikir û mikrê negatîv gişin serê xwe da pawêje derê ser kursîkê rûnê çavê xwe girê de û se nefesa xwe bêhna xwe konsantre bike, her wextekê ku fikrekî nexweş hate serê te, gişin wilo nefesekê bikêşe û bêje yure, here, pawêje. Ew lêkolîn nîşa den ku medîtêşinekî pênc deqeyî 25% ji stresê dikişin diket û serê mirov rehet diket. Xala çarî hereket ya livlibata ya kêşana masûlkên bedenê mila stû kemberê evane hereket bû rast çep stûyê xwe jî bizivirîne û hereketên kêşeşî ya beden tu dikişîn û tînî dibe ew jî dibe baisê vê hindê ku Meşa xûnê di beden de baş bibe, bizivire û ê madda androfîn çê bibe û ew jî hormona xwezayî ya keyfxweşiyê di beden de çê dike û stres dikişîne. Pênc, Guh bide mosîqayekî aram li ser hemda xwe ne ku din biribin biribin birin dingir dingir bingir dingil ne. Ya bê têks jî be nivîs û şe'r û me'r û xezawlê çaw kezawlê bejn û bawlê ewane ne. Tenê muzîkekî hêdî ser hemda xwe çi zanim muzîkekî solo ya fil arabêsî ne ho ku bigirî ne muzîkayekî wilo senfonî menfonî muzîkekî fîlm çi zanim muzîka bê kelam danê ew jî dibe baisê vê hindê ku stres gişin tabî wextê gudarî diket çavê xwe danê ser hev ha çavê xwe bimiqîna. Yanî wilo nebe ku çavê te cîkê telefon cîkê hêkê cîkê ne ne ji bo ku konsantre û huş û terkîza te ser vê yekê ba ew stresê kêm dike. Xala çendê bû erê xala erê xala heftê dibêje çi bike? Dibêje ew şeş bûya guhdarkirina mûsiqê. Xala heftê dibêje a hindek gotinên pozîtîv her gav tekrar bike. Daîmî tiştê ku negatîv û dikişin tiştê pozîtîv di serê xwe de meselen bêje ez ji stresê bihêztir im. Stres diravkê gişin tu nikarî bi min. Tu neşê min ez ê giştîn rokê me berê çewê te tu şirpe şirpe li erdê bikeve. Ew ê di serê xwe de tikrar bikin û bêjin ez ji stresê bihêztir im. Ew dibe baisê vê ku stres kêm bibe. Şeş heft xal bûn belku min pêş û paş gotin lê eve bûn heft revişa xalê ku mirov dikare strêsê kêm bike tabî eve ege bi televîzyon ba ya cem dixtor ba bi dest nûşa da ban rehettir bû lê em herin ser ew tiştê min gotî zehmet jî bû min ve hûnandiye ez ji vir re bixwînim şe're me're nizanim kanê bizanim min çi kiriye carê qumek ji çaya pûnga bê şekir. Ji vê tamê vê bênê. Mijar ne gundem rojev e, tiştek din e, her roj ev e. Kapîtalîzma modernîte ya neyarê min ne ya te, vilo kiriye li jiyanê pir tişt derkef meydanê. Kêşekêş û qerqeş e, tew teşqelê nexweş e. Çavtêr nebûn zulm û zor, ser pir tişta kir bandor. Nexweşiyên cûr be cûr yên berê bûn li me dûr. Îro bi qirka me girtiya, rewiş qirtî pirtî ya. Yek ji vana strês e, teşiya nesaxiyê dirês e. Strês yanî dilrevkî, serrehetna tugavkî. Boy ku ji vê bibin rizgar heft rê hene bixin li dar. Him nefeseka pir kûr bikişîne nêzîk ne dûr pênc saniya li bêvilê bikişîne awsa vilê sê saniya bisekinîne tim kir bêdeng bimîne paşî tam heft saniya berde bila biçiya. Pênc cara tu vî karî bi cî bîne her carî. Du, Skêm bike li bedenî, bêjim çava ez benî xwe dirêj kin ser erdê ya ser kursîkê li vir dê çavê xwe bimiqînin wisa ku tiştekî nebînin ji eniyê heya binê pê xal bi qal hişê xwe bidê. Li ku te dî teşenuc heye ji te re dibe nurc bêhnek kûr bikişîne viya ji leş derxîne. Sê, Teknîka çar-pênc tişta, dîtin, destlêdan gişta. Rewşa vê jî usa ya, helbet ew ne hêsa ye. Li derdorê xwe binêrin, pênc tişta bijimêrin, çarên din jî dest lêxin. Rewişê usa rêxin ku bibîsin sê denga, bo bênê jî du renga. Yekê ji bo temê peyda kin nav mecem'ê. Ew rewşa amîgdala nav mêjî dike vala. Ji dil rav ku strêsê ya nav mêjî da dirêsê. Çar. Ya çarê medîtêşin usa di ser de bikêşin ser kursîkê rûnê xarê. Ew nebe li ser teht û darê. Çav bigire li ser nefesê huşê xwe bike qefesê. Top bike bîr konsantire neliv bê here vere. Ku hat bîra te tiştek derxîne vaya giştek. Pênc. Livandin bizava leşî bo jêr jûrê bikişî nexasma dest û baska. Bîn bib çep û rast ke ev yêk mada endrofînê bo dilxweşiyê derdixînê. Şeş. Muzîkek aram hêdî ne teq req gurm têdî ne peyv têda ne helbest tenê muzîkê bo hest. Ev yek mêjî dike aram, ser rehet, dil gêje kam. Heft. Gotina peyvên erênî çend cara bêje biînî, fikrên negatîv pavî, yên pozîtîv danê li şûna vî. Ew strêsê derdixîne, xweşiya mêjî de dimeşîne. Belê radyoguhdarên radyoya car niha ne hemû carê radyoya serbixwe ya hindik lê rindik jiyana teqitoza îro kapîtalîzma modernîte nizam neyarê we û te lê neyarê min heta radeyekê beh beh. Jiyan tewlew kiriye, aloz kiriye, çaw ne. Taw têr nebûn. Sê çar kar kirin, vê modelê bikire vê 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 qerqeşe ji ber vê yekê strês jiyanê de çêdibe heft rewşên ji bo ku strês li dilravkê bave nemîne min ji ve re gotin hinek zehmet hinek hêsan tişteke ge hûn hîn bibin ya ve gudarî kiribe mala ve ava. Radyoya hindik lê rindik.